Ez Doktor Îdrîs Hacî Ehmed taybetmendê nexweşiyên şekirê li Nexweşxana Azadî. Taban mewzûê me sebaret nexweşiya şekirê û hek bibêjin heyva an jî meha Remezanê ya pîroz. Nexweşiya şekirê êk ji wan nexweşiya ye daîmen nexweşê şekirê pîsyar ketin kanê li vê heyvê de dê çênd rojiya girêt an ne. Taban gelek gelek ya muhîm e ev nexweşe berî meha Remezanê bêtin ew seredanekê bo nûjdarî biketin, îhtîmal heye heyveke du heta sê heyva jî berî hingê em şên bêjin haziriya xwe biket an karê xwe biket berî çitet vê heyvê de. Taban mifayê Remezanê bo çer yanî bo her kesekî ne bes nexweşiyê şekirê gelek mifayet heyên. Bes em dê bi giştî bêjin an jî bêjin bo bi taybet bo nexweşiyê şekirê taban Remezan kêşa wî nexweşî baş diketin, şekira wî baş kontrol ketin, zextê wî baş çêdiketin, rêja duhniyata cismî wî de baş çêketin. Gelek gelek mifayediyêt heyên mifayet Remezanê an rojiyê bo nexweşiyê şekirê. Taban corêt nexweşiya şekirê me du corê serekiyêt heyên, corê êkê û corê duwê. Corê êkê ew e evêt mesela însulîna danim, corê duwê jî ew e evê hebka dixwin. Rêja 20 sadê îhtîmala însulîn danim. Me corekê dî hey dibêjinê corê siyê yan jî corê dugiyanî. Em diêne ser va kanê kî ji va dê şêt rojiyê girtin. Teb'an bi giştî em şên bêjin her nexweşekê şekirê şêt rojiyê bigirtin bes hindek şirotê theyn. Hindek şirotê theyn bo va nexweşa. Em dê ewilî bi dest pêkin ka kî ji va nexweşa em şên bêjin ku Remezan bo wî çênabitin. Êk ji wa ew e ku corê êkê ye. Corê êkê ew e ku me gotî Ev cure însulînê dantin. Xaseten heke cur'ê tu yî du heta sê cur'a pitir bin yanî spêdê nîv û êvarî ya fere ev nexweşe yanî em bêjîn ku remezanê negirit. Boçî? Çiku îhtîmala metirsiya wî ser jiyana wî hebitin. Meselen însulînê xwe bi diristayî nedana, rêja şekirê cismî de zêde bû, daxil bû xestê çiku îhtîmala ew dê geleka bi xwe ve mijîl ketin di vî wextî de. Gelek ji va nexweşa teb'an corê êkê pisyar dikin dibêjin dixtor ba em çi bikin? Em şên bêjinê tu şê mesela Remezanê negirî bes şê bi xwe tiştekî pêş ve bidey baştir e. Corê duwê teb'an ev core çi mişkile nîne heke Remezanê bigirin xaseten heko dibêjin çi mişkile li gel nebitin yanî mişkilê çava, mişkilê dilî, gulçîska ev nexweş e şêtin hemî rojê dixwe bigiritin hîç metirsî ser nîne tiştî me gotî mifayê Remezanê bo vî dê gelek gelek baş bitin. Sebaret corê dugiyan yanî em bêjin corê dugiyan kîşke ev xîşkêt me evê Dugiyan yanî nexweşiya şekirê heye û dugiyan in. Heke ev nexweşiya însulînî danitin, ev çi şêwe çênabitin ew remezanê bigirin. Heke hebkat bixotin yanî hebkêt em bêjin ku şekirê bîn nexwarê ew şên bigirin bes gelek gelek zanaya gotî heke ev ev nexweşiya rojiya negiritin çi mişkîle bû nîne ku negirit jî yanî baştir e negiritin. Bes mişkîle em ê li mujtemeyekê elhemdulillah em li mujtemeyekê bisilman çiku gelek gelek pisyar têne kirin Bo her sê cora kî bigirit kî negiritin. Em şên bêjîn ev nexweşê şekirê, evê mişkilê dilî heyn, evê mişkilê gulçîska heyn, mişkilê çava heyn, şekira wî her nizm bit û bilind bitin, eve naçê bin, eve rojiya bigirin. Ew nexweşên meselem tenê jîn û ku dibêjin însulînî danin, evê te jî naçê bit rojiya bigirin. Nexweşek daxil bite xestê, şekira wî hat bite xwarê di vê fetrê de, ew jî naçê bigiritin. Ew nexweşê corê êkê evê daxil bûye di xestê ve, em bêjin tirşatî di nav xînê de zêde bûy, teb'an evê te jî nagirin, baştir e negirin. Hindek pêzanîn an hindek em bêjin ser xwarinê ka meselen fitara wî an jî paşîva wî dê çi bitin heke rojîgir an jî nexweşekî viya bi rojiyê bigirtin. Teb'an fitare gelek geleka baş e, ew dest pê biketin avekê, Aveka em bijîn ya paqij û li gel qesbekê heta du a ne meselen bêj dixtor ez ê pênca şeşa hefta ne êk heta du zêdetir nîne ya baş ew e ew şorbeka bijîn ya sivik jî bixutin û ya baş ew e piştî vî yanî piştî vê avê û vê qesbê an vê şorbê pênc deqa heta deh deqa bêhna xwe vedet nivêja xwe biket ji nîka em bêjin fitara xwe dest pê ket. Fitara daîmen baş e bi zalata bête meselen dest pê kirin. Xiyara tamataya eşkal enwaet meselen şêtin bixwe zalateka law çêketin bixotin piştî hingê teban birince savare danquta ka çi heye bixotin bes bi rêja em bêjin heş keşkê zadî pitir nebitin baştir e. Teban avkêt bamiya bacareşka kulinda ev avkêt em bêjin gelek rihêkit nav de dê gelek baş bin çiko ev e rêja şekirê tîne xwarê ew şêt nîskûn û ku baqilka jî bixotin bes şêt bi rêja kêmtir bitin. Masiye, mirîşke, goştê sor e, her carekê şêt tiştekî bixotin, ev e hemî dirist in. Piştî her xwarinekê bi du saeta, wî heqê hey fê. Fêqiyekî bixutin. Ew fêqiyêt xirab çi ne? Şitî ye, gundor e, tirî ye, hijîr e û heko dibêjin cihê daxê ye jî nexweşî me hemî hej vî fêqî dikin. Yanî dibêjin dixtor xwedê em şitî dixwin çiko ava yî gelek e. An jî meselen fêqiyekî dî dixwin. Ez bêjim sêva kesk e, sindî ye, kîvî ye meselen em bêjin pirteqal e ev fêqî ye hemî dirist in. Teb'an paşîf ya fere bo her nexweşekî bixutin û hindî jê bitin ku ev nexweş e şêtin em bêjin paşîfa xwe direng bixwit baştir e. Paşîf ya baş e Teb'an bête meselen pêkhatî bitin, xiyar bitin, tamata bit dibin dixtor kî dê vê nîva şevê xiyar û tamata xwe ne bil'ekis heke meselen tu keskatî wê gavê jî bixwî gelek baş e. Wekî meselen mast e, tehîn e, hêk e, penîr e ev tişte hemî di baş in. Mişkila ke li def nexweşiyê me yê di şekirê hey xwe wextê paşîvê jî birincê û savarê an jî îhtîmala îpiraxa jî bixwin gelekê ji wa. Em hez kin ev ev zadê di gelekê em bêjin biquwet Ew li paşî va nexwin, eştî min gotî mast, tehîn, hêk, penîr, teb'an zeytûn e, xiyar e, temate e, çi dixwe dirist e. Ya baş ew e li demê paşî vê gelek ça û qehwe neête vexwarin. Çiko bo çi neête vexwarin? Çiko ev îhtîmala di rojê de, yanî di xîlalê rojê de welê biket ew gelek bişe destnivêjê, meselen hubût bo şekira wî çêbitin, rojiya xwe ji dest bidetin. Ya baş ew e ew webiketin. Teb'an gelek gelek ya feret di remezanê de Bes ne meselen xwarin û vexwarin bitin. Çunku gelek xelkê me yê hema wekî Remezan ya dîtî wekî îstîrahekê hema bes xwarin û vexwarin û nivistine. Bil'ekis ne lazim e her tenzîma xwarina xwe biketin. Heku dibêjin werzeşeka baş di vê mehê de hebitin. Em nabêjin nîva te'rê an jî nîva rojê here riyadê bike. Bes nêzîkê meselen piştî fitarê Te heqê hey piştî terawîha nîv saete, 40 deqa werzeşa xwe bi şiklekê zorê zor tebîî bikey, çi metirsî ser jiyana wî nabitin. Çiko Remezan ştî me gotî mifawêt wê gelek gelek in bo nexweşê şekirê, ştî me gotî meselen dê rêja şekirê întexarê, rêja duhnî dê întexarê, rêja meselen kolesterolê dê întexarê. Yanî kêşa wî dîn te xwarê ev e hemî hemî mifayet nexweş ên ku dibêjin mifayet rojî ne an jî remezanê ne bo nexweşê şekirê û em daxwaza selametiyê bo hemîn kesa dikeyn û înşala ev remezane heku dibêjin bara hemî ye tê de bitin û çi metirsî ser çi nexweşane bitin çunku hinde ca em bînîn di meha remezanê de heke tu seredana xestexanê di me bikey xaseten di qismê em bêjin emergency an taware Di sekê piraniya van nexweşa nexweşê şekirê ne boçî çunku pêgirî nekiriye. Yanî meselen ev tiştê nike min gotî nekiriye. Meselen şîna ez bêjime avê vexwe ewî şerbeta meselen tiriya xwarî an şerbeteka şirîna vexwarî gelek rêjeka pitira ew bêjin ya şekirê di nav de bû yê welê kirî daxil bûye xestê û ji bîr neken jî destpêkê jî min gotî heke ev rojî yanî ev heku dibêjin nexweşiya wî wel bî biketin nojdarî got bitê tu bêjin rojiyê negire bila negiritin ji tî min gotî Yanî îhtîmal e wextê ew daxil bite xestê, ew gelekî dijî bi xwe ve mijîl ketin, îhtîmal e tesîr rojiyê twa jî biketin, ji ber hindê ev rênmayê min gotin gelek ferin her nexweşekê şiya bigiritin, înşallah dê bi selametî bitin û dê mifayekê baş ji rojiyê bînt û heku dibêjin dûma hêkê jî destxweşiyê li hewe dikin û daxwaza selametiyê bo hemî nexweşa dikin taybet nexweşê şekirê.